Wey hûn bi xêr û xweşî hatin keça min. Kerem kin. Wey selam aleykum Xalê Hemîd. Aleykum selam. Xalê Hemîd em çawa rûnin? Ema tu çawa dibinî wiha rûne. Ez qet nabînim. Wî anacim tu dibînî ne? Mîran xwe çawa nêzîkî keçikê dike? Şîlan jî ne hindik e wele. Birayê Seydo, Kalê Hemîd. Û em hemî civandin ser hev. Ma ka xêr e? Xêr e xêr, îro Newroz e. Eydî ye, sersal e. Me got em li hev bicivin û dîvanekî li dar bixin. Bîrîncî ye bi şeref. Çay, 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 kerem kin, çaya Newroza pîroz li cem birayê Şemseddîn heye. Kerem kin, çaya Newroza qedîm ha. Oh! Hat, hat! Şerbeta Newroza pîroz hat. Şerbeta otantîk û kurdî. Dîno, vê rojê şerbeta egzoştîk bû, êdî otantîk ji ku derket? Îcadê nû dernexe, ma tu kê dixapînî? Ji xula şavê te derket. Tu nema hata bi min ê. Xwe bide alî. Qeşmerê qeşmer. Şerbet, şerbet, şerbeta otantîk. Tamam e ne? Herkes hat. Erê çawa? Em hatin, me lastîkî tekerê xwe jî anî. Gula Kurmî efendî, be wana ji ku anî? Ya me ji ku anî be aniye. Kam em xwe ji ser tekere navêjin? Aram, tekeren deynin û here rûnin. Her tişt di wextê xwe de xweş e. Îro ez ê behsa Newroza esil bikim. Behsa sersal û eydiyê. Newroz bi edetên berên xweş e. Bi qirdik, bi kûsegelî, bi kêf û henekan. Bê şer û pevçûn, lê bi aşîtî xweş e. Haydê em dest pê bikin. Çi xweşik bûyî ciwan. Welle gere em te bizewicînin. Kurmê îro eyd e yaw. Min eciz neke ha. Yaw temam temam. De zû em dereng man. Bisekine. Ha xilas. Xweşik bû. Erê erê yaw. Oo, Kurmî efendî, tu çi levatî kuro? Wellehî îxtiyarekî gelek xweşik ji te derketî ha. De hade rahê ji vê çiwalî. Kurmî! Em ê çi bikin jê? Çawa em ê çi bikin jê? Vî çiwalî bigirin û li bajêr bigerin. Çiwalê xwe dagirin. Meraq nekin, çiwalekî din jî cem heye ha. Wexta mewûj û gûz mûz dawe nexwazin. Ew karê zarokan ye. Pere bixwazin, pere! Of bavo of! Em zanin bê em ê çi bikin. Ya dev ji me berde. Çawa dev ji te berdim he? Ji xwe tu ji bo rojê wiha bi kêr tî. Wekî di tu şir dibi, tu xwe vedixwe û dinepixe. Perê xwe bidin min. Hûn ê wenda bikin ha? Wel wel! Ka me çima bidin te? Lan kurmiyê heram, gotinê min nedize. Ez menejerê we me. Oxlim va lîstika ez zarokatiya xwe de zanim. Welehî hûn bi gotina min bikin û hûn guh bidin min, ez jî hûn jî em ê bêrîka xwe tije pere bikin. Mala te ava bavo. Hewcedariyê me di menejeran tune. Em çareyê serê xwe binerin. Oo! Selam aleykum. Müşteriyê malê belaş. Ev çi hal e? Ulan qeşmerler, ev çi halê wê ye? Şemo, wele ev kinc gelek li te hatiye ha. Bi xêr û bereketa Newrozê li belkî tu ji xwe qismetekî jî bibîne. Henekê xwe neke keltoş. Edet ev e, li ser têriya xwe rûne. Hûn du zilamê qerese ne, ma hûn jî derketine. Edet biçûk û mezina guhdar nake. Hadê Elî, hîn wan xwe tam hezir nekirine, em bi rê kevin. Of, of, of! Reqibê me derket yaw. Ya Kurmî Efendî, ka te digot hewcedariya me ji menajer tune ye ha? Kuro va lîstika hîle, fen û fûtê wê gişî ez zanim. Hedê destê xwe zû bigirin, hedê merin. Yaw menajer çi ye yaw? Ha menajer. Lan. Newroze Newroze behara pîroze Newroze Newroze behara pîroze Vallahi hatin. Billah hatin. Hê, girtiye. Ma kes li mal tune gelo? Em dest bi gotinên xwe bikin vê derkevin. Gim bidi gimba gim bidi gimba gim bidi gimba gim. Serê salê binê salê Xwedê kurekî bide kebaniya malê. Kebaniyê devjêrînê destê xwe bavêje kulînê para qirdik vir de bînê. Serê salê binê salê Xwedê kurekî bide kebaniya malê. Kebaniyê devjêrînê destê xwe bavêje kulînê para qirdik vir de bînê. Hesen, çi bû ev çi deng e? Na gulam tiştek tune. Çawa tiştek tune? Gelo kosegelî hatin. Hela derî veke lo? Na na gulam kes nehatiye ma wê kî were. Ez zehmet neke ha derî neveke. Here karê xwe bike. Heso, qeble me. Û kuro derî veke. Ê, kes li malê tune Elî. Em herin malekê din. Belkî jî dît em hatin, ji ber wê derî venake. Çawa yanî em? Tu eleqeyê vê tune. Vê me di nav van çilan de çawa nas bike? Kuro qeşmero, ez hê jî nizanim bê ka ez û tu çawa li hev hatine. Yekî mîna te biaqil û yekî mîna min dîn lê biaqil. Ez jî bawer nakim. Lê ne hevcî em bawer bikin. Îro eyd e. Aştî lazim e. Newroz e Newroz e biharê pîroz e Newroz e. Em berî Elîdîn û pîreka Kelekawî hatin. Di derî veke Apê Hesen! Apê Hesen! Serê salê binê salê xwe di kurê kebaniya malê kebaniyê kebaniyê malê devzêrînê destê xwe bavê kulînê para qirdek bi vir de bîne bi vir de bîne. Wellehî ew qapleme li mal e. Ez zanim. Hûn hîn wî Heso nas nakin. Lê hûn dua bikin menajerê we li vir e. Ji bo Heso derke fikrek me heye. Cem bavê te aqil naqede kurmiyê min. Ê tamam, min mû min çira fêm kir, lê mesela vî genimî çi ye? Ma wê xela derkeve. Yek ji adeta herî kevin e. Di heyamên berê de jin diçûn nav erda û zêviyan wiha gerim ser serê xwe de direşandin, ji bo bereket û xêrê ye, ji bo zîndibûna tebîetê ye. Ew, tu jî bi her tiştî zanî. Wele tu mîna Google e. Hema bi tiştekî jî nizanîbe. Ez qet nizanim. Vaye tu ji elimî. Tu hêm zanî yê, tu hêm adetê xwe xwedî derdikevî. Welleh eferim. Dema meriv zanibe adetên me xweş in. Newroz tenê ne lastik şewitandin e. Bav û kalê me wiha pîroz kirine. Gum bide gumba gum bide gumba gum bide gumba gum. Serê salê binê salê Xwedê kurek bide kebaniya malê kebaniyê devzerîne destê xwe bavê kulîne para qirdik bi vir de bîne. Lîlîlîlîlîlîlî. Keçê kirasê jinan li xwe kirine. Ê, ji xwe kiras ê jinan e. Henek, henek. Nazê, hinek basî xwe mêvîja bîne hadi. Ê, ev ne pere ye, mevije, guze, falan e bêwan e. Mewîj baş in baş in. Ji edetê de nekeve qeşmero, ez ê yekî tixim dîsa te têxim edetê ha. Dîno, heke pere tu nebe em çima digerin? Û min kiras li xwe kiriye, şarpa daye serê xwe. Temam, tu dîn î, lê çi bûye ji min? Esas her kes dîn e. Lê îno ku te înkar dikin. Piştî demekê tu jê weke cêrikê kuşka qebûl bikî, lê heta wê demê ez ê bikerim. Norîn, mala te ava. Bi qisûra vî qeşmeyê nenêre. Ê hedi Xwedê alîkariya te bike. Bes e bes. Binêre, ti careke dî cem xelkê tiştekî wiha bikî, ez ê tiştekî wisa bînim serê te guzikê te biwerime. Temam Elî. Newroz e Newroz e baharê. Baba tu çi dikî ya? Ji falan kurmî. Her kes karê xwe bike. Ez zanim ez çi dikim. Ha ho ha ho mala Eso şewitî. Agir mala Eso ket. Hawar hawar. Av û av çû. Ya çev çi xirxire lê? Ha ho ev çi ye? Wawêlê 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 gula min keçê mala me şewite. Şewitî şewitî mala Heso şewitî welê tiştek li malê nema. Keçê çawa şewitî lê? Ya Kurmî Efendî te dî? Gere mere cana bi a mezinê xwe bike. Ha li mal bûn. Serê salê bînê salê Xwedê kurekî bide kevaniyê malê, kevaniyê malê devzêrîne, destê xwe bavê kulîne, para qirdik bi vir de bîne. Xwedê emrê we dirêj bike. Ha gula min, ev zêde serê we nake. Hûn çiqas şêrîn bûne? Ez jî şêrîn im. Tu jî şêrîn e elbet. Hûn jî bikin ulan. Kuro, ka perê xwe bidin min. Hûn ê wenda bikin lo. Nabe. Tu bixwazî têkevî nav ekîbê, em ê te jî boyax bikin. Wel wel! Kurmî efendî, ne xêra mî ve kê derî ji te vekira, ha? Îcar ez pere nadim. Ma tu ji gotina fehm nake, ha? Bavo, ez carna ji gotinê fehm nakim. Yan tu kiras li xwe ke, yan jî pere mafîş. Yek ji te re, yek ji min re, yek ji te re, yek ji min re, yek ji te re, yek ji min re. Tu rekê fizgenî. Xeletiyek di vî karî de tune ye gelo? Xeletiya çi? Me parve kir. Para biratiyê dîno. Ser çava, bila ez dîmim. Lê ez ne wekû te ehmeq im. De ka biratiyeke çawa ye? Binêre şirîkatî ne wa ye ha. Ma tu zanî bêjmerî dîno? Çawa nizanim? Ez nezanim jî xem nake. Lê ez ne kor im. Vaye her tişt li ber çava ye. Li ber te tije, li ber min binêre. Tu gelekî eyb dikî. Him jî di eydê de. Bisekine yaw bisekine. Haya min jê çênebûye. Li qisirê nenêre. Heh, xelatî çêbûye yaw. Ez vê carê te efû dikim. Newroz e ji ber wê. Madem ku em li hev hatin, jî weke xelef rovitiya neke. Binêre ez ê serîkê li te xim, bikim ku tu li erdê dirêj bibî ha. Xêrê we day şopa me? Ya em ê niha ku de herin? Me tiştekî zêde neda hev. Wele perê gulê da we hûn bidibin ez ê malekê nîşanî we bidim. Bavo, yan kireş li xwe ke yan ji dengê xwe neke. Wele tu mîrekî bi dilê xwe ye Kurmî Efendî. Lê mala ez nîşanî we bidim wer dewlemend e, wer perê wan heye. Kî dewlemend e? Kî yê pere bide? Eşbelan tu jin î. Hemîd e. Hemîd abê her car pera dide. Kalo? Tu wiha li ku dinêrî? Ev çi nifşekî ecêb e. Hema kesekî cilê xwe negihart û nat. Di dema me de ne wiha bû. Her tişt gorî edeta bû. Kalo, te cilê xwe diguhert, te kiras li xwe dikir. Te çawa? Me kiras li xwe dikir û em yek bi yek li mala digeriyan. Mewûj, guz, bastîk, xwedî çi kir û qismet û me berev dikir. Nifşê niha vala ne, tiştekî baş nakin. He, te ji ber vê kilir û mewûj bi min da hezirkirin. Helbet ji bo wê ye. Dema me de çi xweş bû. Deriyê her kesî vekirî û şer mer tinebûn. Hineka rî xwe dikir, hineka kiras xwe dikir û dûne koçegelî diçûne şahiyê. Ulan Kurmî hadi bilez. Ame viya girtî. Hadi. Berde Keltoş, ulan min berde. Tu zilamekî qereseyî ma bi te dikeve. Esil bi we nakeve. Hûş xwe fedî nakirê. Hadi biraz zarok bide hev. Hadi Kurmî, hadi bilez. Berde birayê Xelef. Îro eyd e, binêre ez te re nabêjim rovî jî. Para her kesî hazir e. Wel wel, dînê berradayî. Tu çi ji eydê fehm dike he? Serê salê binê salê xwe de kurekî bidî kebaniyê malê, kebaniyê malê devzeyîne, destê xwe bavê kulîne, para qirdik bi vir dibîne. Gim bide gim ba gim bide gim ba gim bide gim ba gim. Serê salê binê salê Xwedê kurekî bide kebaniya malê, kebaniyê devzêrînê, destê xwe biavê kulînê, para qirdik vir debînê. O ev çi hal e li boy we hemiye heye. Şer nekin gidî îro eyd ye. Îro roja parvakirinê û aşitiyê ye. Roja xêr û bereketê ye. Hadi torbê xwe vekin. Xelaf te çima kiras xwe nekiriye? Tu jî here kincê xwe bigare were ez ê pera bidim te. Kalê xwe rifî. Hadi kuro. Newroz e Newroz e bihar e pîroz e. Kerem ke rûne. Ya îro eyd e ha. Ez ê binerim. Bavo, li ber nekeve, ez çi bikim jî bi min re napeyive. Xwelî serê rewşê. Serê salê binê salê Xwedê kurekî bide kebaniya malê, kebaniyê devzêrînê destê xwe bavê kulînê para qirdik vir debîne. Hûn bi xêr hatine. Şemo, her tişt usulekî wê heye. Binê hûn tiştên berê tînî bîra me çi xweş e. Lê heqê hev nexwin. Rehma Xwedê dê bavê te bi birayê Seydo ya. Te çi gotine xweş got. Gerek kes heqê kesî nexwe. Ne ê va qirdikana ne jî ê menajerekî wekî min. Menajer çi ye? Menajer? Ha ev e. Bisekinin, bisekinin. Ji xwe esil em ê êvarê heqê wan bidin. Wî keçiko, ka bêjin kê pere da, kê tiştê dida. Welle ez meraq dikim anacim. Ka zû bêjin ez meraq dikim. Firmî, gulê pere da an xwarin. Rewşê. Wî ez feqîra Xwedê. Ka min çi gotiye? Ê, wî lîstika kosegelî kî bilîze? Lîstika kosegelî? Helbet. Em wiha bikin. Bila Elî û Şemo bilîzin. Ji xwe Elî zane, bila Şemo jî fêr bike. He? Newroze, Newroze, bahara pîroze. Gelê calik û camêran. Hosteyê mezin Ehmedê Xanê wiha dibêje, Dewra felekê ji bextê Feyrûz dîsa ku noma ji nove Newroz. Ez dirêj nekim, bila cejna we hemiyan pîroz be, a Kurda, Ereba, Eceman, Tirkan û gelê Rojhilata Navîn. Niha jî em hinek bi kûsegelya bikenin. Kerem kin. Hejina dînik. Were vir keçi. Na. Binêre ez ê bavê te bînme ber çavê te ha. Keçi binêre ev de tije zilam in. Eyb e şerm e. Dest û rûyê xwe bike keçi. Rewşê, tu bi xêr hatî vê hewşê. Tu çawa yî anacığım? Kalo, tu hîn sax î? Xwedê emrê te dirêj bike înşallah. Tu şerm nakî tu jina min dihesidî. Tu jî yekê ji xwe re bîne. Here jina te te bimbarek be. Nazê, tu çiqas xweşik û bedew bûyî keçê. Wele kî te ji xwe re bibe wê kêf bike. Xwedê kesê rûreş neke. Lorîn, tu çiqas xweş dibêjî bavo. Keçê tu ji me re ji binî piyango derketî. Gulê, wey eferim keçik, darekî dî jî li qûna qaflo bixe. Şîlan, wela halê te ne ti hal e keçik. Kî ma gelo? Kes nema. Keçê Şemsa! Were vir hadê keçê! Ez nayêm. Çi xortî li hev hatiye hene. Ox! Binêre, xelefê min jî li vir e. Ev besê malê dinyayê. Me Şemoyê heram, ka zêrê min? Zêrê çi? Tu bixe zêrî. Ez ê te bûxim, bûxim. Ox. Hey, hey! Were dot, were dot, were dot, mami, were dot, were dot, were dot, mami. Ha waye. Eydî alîkarî ye. Ne tenê ji bo me, ji bo hemû mirovatî alîkarî ye. Li Afrîqa, li Rojhilat, li Çîn û Maçînê, li her derê. Gava ku bihar tê, gul û beybûn vedibin. Meriv xewa giran şiyar dibin û wî rojê wek eydî pîroz dikin. Ê me jî Newroz e. Bi eynî şeklî mirovatî digirî, dikene û evîndar dibe. Erê wele, te çi xweş got. Eydî eydî avîndar e ye xalê min ê delal. Wiha ye helbet, edetên me ji bo evîndaran jî hene. Wek mînak kilorê Newrozê hene. Qîz kilorê şor çêdikin û parçekî didin xortan. Kê qurtekî av bide wî xortê qismetê wan li hev e dibe. Ew digihên mirazê xwe, em jî digihêjin mirazê xwe. Erê ya, ka ew eydiyê berê ne? Erê, erê. Ev jî ketiye heta hundirê mala me. Em nizanin bê kî ye, çi ye. Ya Murad, hûn çawa vî dixin malê? Mêvan mêvanê Xwedê û em çi bikin? Em wî bixewitîn roja Newrozê. Ha ji we re. Kerem kin. Ho, kilor jî hatin ha. Xalê min ê delal, ev çi ne? Ev kilorê şor in. Divê xortê bêkar bixwin û tî bibin. Û dore herin ji keça ku jê hez dike av bixweze. Heke keçê av dayê wê bi hev re bizewicin. Ha ha. Na lo. Welleh fikrek baş e. Ev kar bi klor milor nabe. Aha Mirad klorê şor xwar û çû tasek av ji destê rewşê vexwar û dilê xwe li hev vekirin. Ne Mirad? Erê. Wî keçiko xweşik binivîsîne bila bê xwendin. Wele ne ji bo tişkî wê qismetê te jî mîna nivîsandina te xwaromaro ve ha. Welleh min du roja ji bo vê nivîsandinê li ber xwe da. Gava em hesina wê binêrin tê xweşik nenivîsandiye. Êm kevirê min mezin bû serê Mirad şikest. Çawa yanî? Ma te kevir avêt serê Mirad? Na wî anacim. Ê wê demê me datanî ser xanî. Xwedê zane çi bû. Kevirê min ket û serê wî şikand. Ê. Ê qirînik hat. Ne keçko. Ê em daketin. Min dît ku serê yekî şikestiye. Nabêjî Mirad e. Qismetê min e. Bavê min got here qurtik av bîne. Min jî çû surehiyek av anî û hal û ehwal ev e. We kevir danîn ez dereng mam li qisrê nenêrin. Wî derengiya çi? Tu dibê qey em derin nêçîrê. Ê ma em naçin nêçîra evînê he? Ê wele tu jî rast dibêjî. Ji xwe karê qîza jî nû qediya. Ey de hadê em herin bes e. Hadê. Niha kevirê kî bikeve bîrê ew ê bizewicê ne? Erê Nazê erê. Xwedê bike kevirê we hemiyan bikeve bîrê. Hûn jî herin ser qismetê xwe anacim. Hüseyin kuru. Elî, te tirsandim girê. Tu çawa yî? Baş î înşela. Ez eyne ku Newrozê me. Di nava min de kêf û henek, şer û pevçûn yekekî dixwe. Xêr e, tu çima hatî? Gelo min got Nazê jî kevirê xwe daniye devê bîrê. Ay! Erê berxê me erê. Tu çima dipirsî? Xwediya simbêl e. Kevir ketiye bîrê an na? Elî. Kevirê nazê kîjan e lo? Tu çi bikî jî? Çavê te li hîlan e ne? Kevir ketiye bîrê an na? Heke neketibe em çîk bikin? Çi bikin? Ya alîkariyê bidim lo. Hema bi xwe em çîk mîk nakin. Ev tişt hîlebazê çênabe. Divê bi xwe bikeve. Dibe dibe. Tişt nabe. Tişt nabe nabe. Dade Elî lo. Kuro wê kevir bi xwe bi xwe çawa bikeve? Delo. Çi delo delo ya te ye? La hewle ve la kuvvete illa billah. Çi ye ulan Gejo? Tu çi dixwazî? Ewk bavo, çik, av av. Ez hinek av dixwazim. Ez tî me, xêra xwe tasek av bidime. Av? Ava çi? Ma kaniya bavê te heye oğlum. Şîrketa min a avê heye. Biçe hemer ji vir. Av bavo, av. Ya kengî bû bavê te ha? Bavê Lorîn, bavê min e jî. Şikur ji Xwedê re. Bavêyekî mîna te li hev hatî dayî min. Çû şiştî. Bisekine. Bavo! Xwedayê min, alîkariya min bike. Dawiya dawiyê Lorîna min ew ê tasek av bide min. Amîn. Bavo! Min negot bara vî gêjê bide, he? Ser keça min. Eyb e, îro eydî yê. Ha, ez ji te re kelmêş. Ne tu, bila hinekî din bide min. Xem nake, bisekine. Kurmî! Na, kurmî jî nabe. Bila aşqim bide. Aşqima çi, he? Bi çavê min hadî belqitiyo. Bavo, wala ji te re jî aferîn, aferîn. Gelo ez ji vir vexwim dibe? Çima nabe? Av ava Xwedê ye. Elî, tu çi bixwazî ez ê bidim te. Peyre ez karê xwe hel bikim. Bi serê te kêm çênabe. Divê kevir bi xwe bikeve. Heke bi xwe nekeve, ti maneya wê namîne. Simbilqirşo tehlûtirşo. Hû! Xêr ev çi hal e? Bê başxanê tirrik û evîndarên belengaz, kevir bêxe bîrê. Tew mala min ê. Ew qasê hêsan e yanî. Ê wele ez jî piştgiriya wê dikim. Elî, ka em kevira xwe bixin lo. Tu hevalê hogirê evîndar ê. Errik! Çi gotinên germik û nermik ji devê te derdikevin. Lê qedexe ye canim. Hema bi Xwedê çênabe. Hadê, hadê xulmî çê Rihayê. Hadê! Ez dîn û har bûme li ser te şîrînê Rob ro xwe dişkînim ma tu min nabînî Ez dîn û har bûme li ser te şîrînê Rob ro xwe dişkînim ma tu min nabînî Pirs ki li halê min roniya çavê min Hatim ber mirinê Tu nakî yeqînê, tu nakî yeqînê, tu nakî yeqînê Pirskirin halê min, roniya çavê min Hatim ber mirinê Tu nakî yeqînê, tu nakî yeqînê, tu nakî yeqînê, tu nakî yeqînê Lorîn, Lorîn. Ha hoya, ha hoya. Ev çi ye arkadaş? Keça min, ji bo Xwedê her tasek av bide vî kelmêşî, bila biçe heme herî ya. Nabe bavo. Lorîna min, weke lîstikê bifikirê. Lîstik wî, yanî îro lîstik, sibe bû, xelas. Tasek av bidê, bila biçe heme herî. Tu nizanî, ew manyak wê bêje qey rast e. Qet dev ji me bar nade. La hewle! Wellehî hûn ser koka min rûniştin. Şilan. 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 Li vir im. Mîran, çi bû? Ez gelekî tî bûm. Tasek av bide ji destê xwe. Kalo tê li serê min de kilit kiriye. Ez nikarim derkevim. Çi? Ya. Oho! Roja Newrozê jî ma derê te kilit kirin. Bê em çi bikin gidî? Ez ê devê xwe vekim. Ê? Tu jî ji jor avê birêjine devê min. Tamam? Ji vir. Ma dibe? Dibe dibe. Ji bo evînê her tişt dibe. Hadi. Tamam. Ev çi? Çi dixwazî bênamûs? Ez tî bûbûm. Min ew xwest. Ha ser çava sekine Şîlan keça min. Ka binêre Mîran av dixwaze avê bidê. Ka tu jî were vir bine. Hadi. Dalo. Ev çi bû? Av bû. Bi cehme hadê bênamîsê heram. Ez qurbana çavê te Lorînê lorînê heyran ez heyrana bejna te Ez qurbana çavê te Lorînê lorînê heyran ez heyrana bejna te Ula kelmêş ez ji te re zanim. Bavo bisekine. Lorînê lorînê qurban Bavo bisekine me te aqil avêt. Erê min aqil avêt. Ma te av nedixwest hê? Êdî bes e. Tu yekî tu dixwazi? Bila xortimê Lorîn bigire ser çava. Lorîn, reyze, hadê aşqim, ez bi qurbana bejn û bala te ya zirav bim. Hadê, Rebbîm, hadê. Ula tu yê min bikujî ulan. Tu bû bela serê min ewladim. Tu ji ku derketî her tê kevûr ya. Were ula were. Hê, tu yê min bikî qatil ulan. Were. Ez ê di te û tobe tobe. Were ulan. Aşqim, em ê hevdin in. Hem li vê dinê, hem li dunya din. Ez dev ji te bernadim. Lorîn! Hîn dibe Lorîn ya. Were. Bavo çû çû. Were hundir hadi. Lorîn! Bijame. Ez jî ji te hez dikim. Ezan. Nebûye xortomê lê tu bi destê xwe yê xweşik û piçûk qedehek av de min. Ez gelek tî bûme. Ha ji te re. Têra xwe vexwe. Mala tava. Aha te avatir. Nazî. Hela bisekine minekî bêhna xwe berdin. Ka em binerin bê kevirê kê ketiye. Bila ê min nekeve, ez naxwazim û xem jî nake. Wî, çima anacim? Ma wiha dibe? Helbet tu jî dixwazî bizewicî. Keçê Nazê, belkî kevirê te ketibe ha? Tişt nabe, nekeve jî dibe. Belkî ê Lorîn ketibe, ew jî bekar e. Na wele min neketiye. Ma hûn jî henekê xwe me dikin ha? Em ne li vira bana, hûn ê bi revê biçûna wê bineriya. Ê wî keçiko ne ji bo tişkî gelo kesî av da kesî an na welle ji me re qet teqiyam. Wele min nebihîst. Nazê, te bihîst? Kes av da kesî an na? Na, min nebihîst û min jî av neda kesî. Ê hedê em bimeşin. Hûn bi xêr hatin. Nav xêrê de bî. Te li kefira nêrî an na? Wellahî min hîn lê nêniriye. Ez li benda we bûm. Wî keçiko te çawa debar kir? Welleh ez wan debar nedikir. Hema min ê bayê bezê lê binêriya. Wala ez jî pir meraq dikim. Ka bi adirê min bû an na? Ê de hadê em binerin em benda çi ne? Hadê. Elî ka kevir? Kevirê çi? Çawa kevirê çi? Kevirê qîza danîbûn devê bîrê. Heta ji bo çi nobet girt he? Ha, ew van el vir e. Elî te çi kir? Para geroka çû ber babilî soka. Wallah leyistik ji nobetê xweştir e. Ji xwe ez aciz bûbûm. Min nizanibû ez ê çi bikim. Ji bo xewa min ê ez jî bi heftoka leyistim. Lê kî jî hat min bera wan de. Ê hûn jî werin em hev re bilîzin. Dîne beradeyî. Xwedê dînê van hersê qîzê periyane li xwe kirine postê kewa firyan hilkişa qatê ezmanê heftane Şevan meqamê nîvê şevê xwe berdan cizîra botane û ketin devê qesra rengê birca belekwarê hûtane û şûn meqamê dîlbera reben zîna zêdane dewêl wêl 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 ax dilê min wêl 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 wêl. Ox xalê Seydo. Wellahî te çi xweş got. Wey te her bijî dengbêjê ber dilê min. Belê ku em qedr û qîmetê edetê xwe zanibin wê her tişt xweştir bibe. Beriya her tiştê divê em qedrê jin zarê xwe an ên mêrê xwe, dost û pismamê xwe bizanin wê her tişt xweştir be. Lewra qalibê dinyayê li ser malbatê hatiye avakirin. Ez çayekê germ dagirim hûn ê vexwin. Şemo dilopa neke haydê eyb e. Mesela ez bi qedr û qîmetê eyatê xwe zanim. Wî çawa? Heta roja îro me ti zanebûniya te nediya ana ci? Û rewşê. Mesela ji bo min eyata herî muhîm gula min e. Ez bi qedrê wê baş zanim. Ê bi qedrê mezinê xwe jî zanim. Ê ew ma ne bes e. Qapleme. Maşallah te dinya xera kirî. De bizna xalê Hemîd, em hinekî bêhna xwe berdin, em hinek li ser lingê xwe bigerin, em ê dîsa vegerin dîwanê. Çay! Çayê vexwin, awa çiyayê Qerej Daxê hatiye ha. Rewşê, hûn hê nepeyivîn ne? Min kir û nekir nepeyivî. Divê em tiştekî bikin. Ez nizanim êdî ez ê çi bikim. Carna wiha dibe rewşê. Ew ê bi bêhna fire qedirê te zanibe, ew ê li xwe mikur were. Na anacim, ez Mirad nas dikim. Ew serê wî mezin hişkî wek kevir e. Ê, îro firsend e, eydê ye. Kesên ku ji hev xeyidine li hev tên. Tu ji here pê re bipeyve, he? Ew li eyda guhdar nake. Tu ji ku zanî ha? Berî niha hûn eydekê ji hev xeyidî bûn. Bi Xwedê rast dibêje, herê derdê xwe vekirî jê re bêje. Wê li te guhdar bike. Ez ê êvarê dîsa bipeyivim. Na, na, ne êvarê. Niha here pê re bipeyve, ne? Erê niha herim. Hadi, de zû. De nesekin, hadi. Keçe fedî neke, hadi. Mirad, ma ne bes e? Çawa yanî? Çi çawa yanî? Bes e, li hev verin. Îro eyd e. Hûn li hev neyin, wê kî li hev were? Wele êdî eyb e. Tu ji ber xwe fedî nakî ya? Ez nizanim, nizanim. Mirad, ma bavê te her tim nabêje, qalibê dinyê li ser malbata hatiye avakirin. Qedir malbata xwe zanibe. Malbata meriv li meriv wiha nake. Daba Selo, ka çi kiriye ya? Erê, em li rûyê wê nabêjin. Lê tu jî destê xwe dene ser wijdanê xwe û bêje, berê ku rewşê negotibû ez hamîle me. Te kîngê qîmet dayî, he? Bêje! Te kîngê li halê wê pirsî? Bes e, dirêj neke. Piştî vê saetê tu neheq î. Of! Of! Murad! He. Mirad. Ez te hez dikim. Tu roniya her du çavê rewşê yî. Ji min nexeyîde. Gava tu ji min dixeyîdî dilê min disekine, ez dimrim, tu tehma heyatê namîne. Mirad, zanibe ku gava tu min re nepeyivî, bawer ke tehma fesadiyê jî namîne. Tu her tiştî min şêrîn dikî. Were dîsa bi minasebeta Newrozê heyata min şêrîn bike û fesadiyê min xweş bike. Beriya destê te kiribû. Eyda Newrozê wiha ye. Aşîtî di xwîna eydan de heye. Lê demên berê keç û xor tev diçûn seyranê. Êvarê kes li mala xwe nedima. Digotin bê oxirî ye. Lê demê êvarê cil û bergê xwe diguhertin, gelo ma wê kes evîndarê xwe nas bike an na? Wele tu eyb dike aşqim. Te ta sekav neda Îdrîsê xwe. Tu belayî çi ye ha? Aşqima çi? Bica made, here riya xwe. Erê, ez bela serê te me. Ez ava kaniya te me. Ez berfa çiyayê te me. Ez axa binê nigê te me aşqim. Ez ê serê te bişkênim ka kevir. Ez ê serê te bişkênim. Belqitê bica madê. Erê, belqitiyê te me. Ox! Lê aşqim, êvarê ez ê te nas bikim. Gava hûn cilê xwe li xwe bikin û werin meydanê, ez ê te nas bikim. Hêvîdar im heta wê demê tu bimrî. Îşallah, îşallah. Ez bimirim, lê bê min çawa bijî? Ez ji bo te me aşqim. Dîsa ku aşqim, dîsa ku aşqim. Haho te ez dîn kir. Dîn, dîn. Hey aşqim, baxçana vana, aşqim, lorîn. Keçê, weleh tu pir xweşik bûye ha. Keçê Gulê, ma ez bi van kinca xweşik bûme ha? Na lê tu ji xwe xweşik i. Hema carekê jî bêje tu jî xweşik i ma tê bimre. Keçê Gulê, wellahî tu ji min xweşiktir î. Na wele. Dema Newrozê di gava min kincê xwe guhertibû, carekê di Heso ez nas kirim. Wê Mîran jî min nas bike. Ez li ku bim wî min nas bike. Ez mîna navê xwe zanim. E de hadê înşallah. Wer hasil birano ez serê we neêşînim. Di şahiya Newrozê de ez dimeşiyam. Ê. Çavê min li cineke xweşik bû. Ya bejn û bala wê maşallah mîna dara spîndarê bû. Min ji xwe re lê dinêrî. Ê gava min lê nêrî biyê min eliqî ez ketim. Destekî min girt û ez rakirim. Çavê riziyayî xêliya wî destê min de ma. Qur'ana te xwendî gulê ji hingî û bê bila serê min. Ya heyra qismet ha em çi bikin. Berde bin te erde. Hey mala derewîna bişewite. Elî kapsak ne lo? Welle bi çawayî be jî. Şilan bi xêli be, bi peçe be, kincî zilama jî li xwe kiribe, ez ê muheqeq şilan nas bikim. Ê ew qedera min e. Wala bavo min tasa ava xwe vexwariye. Kêf kêfa min e. Ez xem nakim. Li mezinê xwe Elî abê guhdar bikin. Ezibê dinya û axiretê. Ji bo hûn evîndara xwe nas bikin, divê hûn bidine dû şopa bêhna wê. Ê, bêhna her kesî cuda ye, ne weke ya Hesoyê Qaplimegên ye. Wele keşko tu çiqasî xweşik bûyî. Kî te bibîne wê aşiqî te bi anacim. Başe ku ez û Gulê zewicîne. Tenê Mîran min bibîne û aşiqê min be bes e. Rewşê, tu jî ne hindik e ha. Te bi destê Mirada vê girt û te anî. Welleh divê meriv ji te bitirse. Wî erê lê ne ji bo tişkî lê ez û Mirad pir ji hev hez dikin. Gelo Nazê û Lorîn çi li xwe kiriye? Haya we jê heye? Te dîsa dest bi fesadiyê kir ha? Ma ev fesadî ye? Ez feqîra Xwedê. Şîlan, bisekine xêliya te ez bigirim. Belkî Xwedê zarokê bike qismetê min. Wala ne adet bûya min xwe nedikir lê dîsa jî tişkî nabe. Çima? Kesekî ku ez bixwazim xêliya min raketine belkî ji ber wê yekê. Çawa tune? Ka kî heye? Yek heye ez nizanim. Erê heye çawa? Ka kî keşe bêje? İdris, aşkım. Mete! Tamam aşkım ne xeyde? Devê xwe ji xêrê re veke. Eydiya min nehermîne. Dev ji min berde li xwe binêre. Ê xêliya te veke înşellah. İnşallah aşkım, inşallah. Mete! Karê zaroka îlo. Ya jî dora min e. Ma tu ji xwe fêdî nakî ya? Çima? Ê tu davêjî dur, tu li qalibê bimînere, ê xwe binere. Ma ev edalet e arkadaş. Milê min bi qewet e. Yaw ev kele zare kaylo. Kam teker bişewitînin. Vê xelk meşala vêxin em herin. Meşale? Wele firkekî baş e. De hedî em herin dosto. Xortno hûn jî werin ya. Wî keçiko ne ji bo tişkî lê ev ahan kî ye? Kincê we mîna hev in. Erê wele. Lorîn e. Tu nabînî? Nazê jî li cem e. Lê çi bibe wê mêran min nas bike. Helbet anacim, helbet. Keçê kincê te û Şîlan wek hev bûne ha. Min dît, min dît. Lê wiha baştir e. Belkî Îdrîs xêliya wî rake û ez jî jê xilas bim. Înşallah. Dibe aşkım, çima nabe? Dê. Mîran li ku ye? Hûn dibînin? Na wele. Hinek karê min heye, ez ê werim. Ê wela hinek karê min jî heye, ez ê jî werim. Karê min jî heye. Na wela karê min ecîl e. Wele tu karê min tune. Kî dixwaze bila were min bixwaze. Xwedî serê te bûye tu di mal de mayî haya te ji te tune qeşmero dîno. Û aleykum selam. Ma hûn benda min bûn ne we? Ji xwe tu ji vê govendê kêm bûyî serkundiro. Ma me silav daye te. Tu ne Elî yî? Silêman. Ez te baş nas dikim. Lê niha wexta min tune. Kalorîn Elî abê. Tu aşiqî tu yê bibînî tirro. Herî ezmana jî ez ê te nas bikim Nazê. Wellahî min jî te nas kir bila min. Helbet ê min nas bike Heso. Ma ka xêliya min heye? Ê gula min xêliya te heba jî min te nas bikira. Pêşzera min. Şilan. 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 Çi dema çûme karwanê Çi dema çûme karwanê Çi dema çûme karwanê Çi dema çûme.